Îsraîl geşbîniya xwe bi vegera sînorê bilindahiyên Colanê ji bo serweriya Sûriyê piştî kontrolkirina artêşa rejîma Sûriyê ji tevahiya başûrê Sûriyê re. Wezîrê Bergiriya Îsraîlê Efîgdor Lîberman ragihand ku rewş vedigere wek beriya şerê navxweyî li Sûriyê, wate niha aliyek bi tenê heye ku tu dikarî li gel wî biaxive û berpirsek bi tenê heye û desthilatek navendî heye. Derbarê tevliheviya ku li Colanê rû dide, Lîberman diyar kir ku bi nerîna wî ev tiştê ku Esed dixwaze. Lêberman tekez kir ku pêwîst e rejîma Sûriyê pabendiyê bi agirbesta sala 1974 an bike ya ku bi çavdêriya Netewên Yekgirtî bû ku li gorî wê agirbestê Colan bû deverek ji çek paqijkirî. Derbarê hebûna çekdarên Îranê li Sûriyê bi giştî û li ser sînorê Îsraîlê bi taybetî, Lêberman eşkere kir ku ew tu tevliheviyan naxwazin lê ew baş dizanin çawa û kengî bersiva rûbirûbûan bidin. Welatê Îranê çekdar û mîlîsên xwe bi dûrbûna 85 kîlometreyan ji sînorê Îsraîlê û Sûriyê vekişandibûn. Ajansa TASS ya Rûsî belav kiriye ku çekdarên Îranî û mîlîsên bi ser ve ji sînorê Colanê vekişiyan. Lê dibe ku şêwermendên Îranî di nava artêşa Sûriyê de li nêzîkî sînorê Îsraîlê bimînin û tekez kir ku niha tu çekên giran û yekîneyên şer yên Îranî ku gefê li ser Îsraîlê bikin li ser xaka sînor nemane. Piştî ku çekdarên rejîma Sûriyê her du parêzgehên Der'a û Qunitra li başûrê Sûriyê kontrol kir, tevliheviyeke mezin li ser sînorê Îsraîlê rû da. Yek ji ber pirbûna hejmara penaberan li ser sînorê wê, her wiha derbasbûna gelek balafirên bê balafirvan ji bo xaka Îsraîlê ji aliyê Sûriyê ve ku herdem ji aliyê Îsraîlê ve dihatin xwar, ku beriya heftiyekê balafirek bê balafirvan anîn xwar.